Değerli müminler, cenabet nasıl kaldırılır? Yani bir insan cenabet olduğunda gusül abdesti alması gerekiyor ya, o abdesti nasıl almalıdır? Şimdi evvela kişinin niyet getirmesi lazım. Niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya veya niyet ettim Allah rızası için cenabetliğimi üzerimden kaldırmaya. Bu şekilde niyet getirilir. Daha sonra üçer defa ellerimizi yıkıyoruz. Ondan sonra vücudumuzun herhangi bir yerinde necis, pislik bir şey varsa onu kaldırıyoruz. Bu meni veya necis, pislik bir şey olabilir. Onu kaldırıyoruz. Ondan sonra tekrar ellerimizi yıkıyoruz. Daha sonra abdest alıyoruz. Yani namaz abdesti alır gibi abdest alıyoruz bir güzel. Daha sonra vücudumuzun baş kısmını, yani başımızı bir güzel böyle ellerimizle içini böyle ıslatıyoruz. Bu saçınız özellikle çoksa saç, sakal veyahut diğer kılların olacağı yerleri çok güzel bir şekilde yıkıyoruz. Sonra vücudun bütün her yerini ıslatıyoruz. Kuru yer kalmayacak şekilde her yeri ıslatıyoruz ve en son tabii ki ayaklarımızı yıkıyoruz ve bu şekilde cenabetliği üzerimizden kaldırmış oluyoruz. Bi navê Xwedayê dilovan û dilovîn, gelê Müslümanên hêja bi kurtahî mirov cenabetiya xwe li ser xwe çawa radike? Bi seriya ewil yek mirov niyeta xwe tîne. Ez bi niyetim vê cenabetiyê ser xwe hiltînim. Yek niyet. Piştî wî destê xwe dişoy, destê xwe sê cara bişo. Piştî wî li ser laşê te, li ser cesedê de tiştekî necis hebe ya jî em bêjin menî hebe, tu wî çi dikî? Tu wî xweşik dişoy. Û piştî wî jî destmêj digirî. Destmêjekî xweş digirî. Çawa ku tu ji bo nimêjê destmêj digirî, destmêjekî xweş digirî. Dûvra serê xwe ku porê te em bêjin pir be, serê xwe xweşik wisa nava wî bi desta wisa nava wî şil dikî, avê lê dikî û nava wî hemû şil dikî. Avê dibî her derî. Riyê te bêjin zêde be wî jî simêlê te wana hemû nava wan hemû av didê. Û paşiyê jî hemû bedenê xwe, hemû laşê xwe, bedenê xwe tu şil dikî. Çi pişt xwe, çi pêşiya xwe, hema ku derê, yani hemû bedenê te, laşê te gerekî ziwa nemîne yani. Fam dikî gerekî hemû şil bibe. Hemû bedenê xwe şil dikî, gerekî derekî ziwa laşê te de, bedenê te de nemîne. Herî dawî lingê xwe dişoy û îdî cenabetiya xwe bi vî şeklê li ser xwe radikî.